Hevalên hêja dem xweş bin. Mijara vê vîdeoya me teoriya zanistî ye û ez ê hewl bidim ku tu derbarê teoriya zanistî de hinek zanînên Kurd raberî û hêjan bikim û hinekî behsa hinek taybetmendiyên wê bikim. Teoriya zanistî sîstema rave û şîrovekirina bûyêr û tekîlên ku di navbera bûyêran de hene ye. Wesfa yekem teorî zanîniyên me yên ku di derheqê objektan de hene dicivîne wan sîstematîze dike, wan dike tevahiyekê serbixwe û sîstematîk û rêkûpêkiyekê mantiqî digihîne wan. Taybetiya duyem a teoriya zanistî, her teorî ji bo şîrovekirina tekîlên ku di warekî de têne afirandine û ji ber vê yekê jî sînordar e. Sisê bi piranî, birê û rêgeha berjêrweriyê tê derbarîn, anijan bibêjin dedîksiyonê. 4. Teorî bi rêya çend têgehan hinek tekîlên ku berê bi rêya çavdêriyan hatine destnîşankirin şîrove dike û rê li têgihiştina wan tekîliyan vedike.